Guhdar û bîner û temaşevanên Radyoya Rêbaz li her cihekî bin, ev dem û hemî demê we keyfa xweşî bin. Xelekek nû ji bernameya we Dengê Hunerê dest pê dike. Îro me mêvandariya hejmarek hunermend kirine, ew jî hunermend Rodî Hebû tu bi xêr hatî mamosta. Her wiha hunermend muzîkjen Ebdilbaqî tu bi xêr hatî. Xebat em xêrhatina te jî dikin. Xebat naxwaze baxê vê biştexilê lê her em ê xêrhatina te bikin. Gelek spas ku hûn li vê derê amade bûn. Em carek dî bi xêrhatina we dikin. Mamosta Rodî ez dixwazim ku tu hinekî ji behsa xwe bikî ji guhdar û bîner û temaşevanên Radyoya Rêbaz re behsa Rodî bikî, behsa jiyana wî ya hunerî jî bikî. Baş. Destpêkê ez destxweşiyê li we dikim û em dawetî vir kirine, em spasiya we dikin. Ez û hevalê xwe li cimo hazir bûne û hêviya serkeftinê ji bo we jî dixwazin, ji bo radya we. Gelek spas. Spas xweş. Navê min Rodî ye, ez ji Girbawî me, ji Qamişlo. Û ez ji mêj de ez li sazê dixim, ez distrêm, ez guhdariya stranê kurdî dikim. Yanî ji merheleyê zarok bûm çûçik. Yanî tu dikarî bêjî çend sal e te dest bi karê hunerî kiriye? Wellahî wextê ez sefa niha dihat yanî wê merhela em bêjin edadî. Belê. Min pir guhdariya stranê kurdî dikir û ez pê tesîr bûm û gelek hunermend hebûn me ew kirin wek dibê qudwe ji xwe re. Belê. Û hêdî hêdî min jî dengên baş bû yanî min jî ji xwe re stran bi mir derdiketin, min awaz çêdikirin bi alîkariya hevalê xwe. Min çend heb tescîl jî kirine bes ew derfet tune yanî ez alboma dagirim. Belê em hêviya serkeftinê ji te re dixwazin. Ji berî ku em dest bi strana bikin em dest bi pirsyarê xwe bikin bila mamosta Baqî jî hinekî behsa xwe bike ji me re ku em dibêjin em dibêjin bilûl ne çi dibêjin bi erebî jî belê kerem ke tu jî hinekî ji me re behsa xwe bike. Pêşî em spasiya we dikin û serkeftinê ji we dixwazin. Ez ji Hesekê me. Belê. Xwendina piçkî dûrî muzîkê me zimanê erebî Şamê min xwendî edeb erebî. Ez mamoste min niha. Muzîk pêşî taban min ne bi bilûrê dest pê kir. Bêtir tembûr bû ev aletê we terî bûn. Li Helebê wilo min riya mamosta Sefqan re bi rastî ez Ewî yanî wek bingeha yekemîn bû ez fêr kirim. Spasî em ji wî re jî dikin. Paşê hin bi hin em Belê yanî wekî mewhîbekî bû yan jî keyfa te bêhtir jê re dihat te? Belê yanî teban keyfa min jê re dihat bes yanî ez zû fêr bûm. Ew piçekî zehmetiya wê heye yanî ez zû fêr bûm. Teban ew jî li Mamosta li Helebê bûm wê wextê berî çend sala bû salê 2000 bû teqrîben. Mamosta Sefqan li wê de bû ewî alîkariya min kir. Belê belê em dixwazin ka we tiştek heger we amade kiribû em bi strana dest pê bikin ji guhdar û bîner û temaşevanên Radyoya Rêbaz re. Ji kesê ku li me guhdar dike em dixwazin em stranekî pêşkêşî we bikin kerem bikin. Tu hatî nav şîrîna. Tu hatî nav şîrîna min, evîn û xem revîna min, were xweşke birînê min. Bi xemla xwe tu wek zînî, şepal û şeng û şêrînî, ji dozê re tu durbînî. Tu hatî nav şêrîna min, evîn û xem revîna min, were xweşke birînê min. Bi xemla xwe tu wek zînî, şepal û şeng û şêrînî, ji dozê re tu durbînî. Bi dîdara xwe birindî, bi ruheyv û şekerxendî, di virê de hunermendî. Bi dîdara xwe birindî, bi ruheyv û şekerxendî, di virê de hunermendî. Ji min can û ceger kuştin, dil û mêlak hemî miştin, bir û tîr û ver û xiştin, çi ye ev jîna verbarî? Ji min can û ceger kuştin, dil û mêlak hemî miştin, bir û tîr û ber û xiştin, çi ye ev jîna verbarî? Bes e ey dîlber û hogir dibarîne li min awir te can û dil kir nagir. Bes e ey dîlber û hogir dibarîne li min awir te can û dil kir nagir. Ceger xwîn bes bike furta te dil da ber şev û rota birînê wek şev û xurta ji xapûê ererarin. Bi dîdara xwe birindî bi rûheyv û şekerxendî di verê de hunermendî çi ye bijîna berbarî. Şêrîna min were ba min Şêrîna min ez bê hal im were ba min Ger tu ji min bawer nakî nayê dîsna min Piştî ez mirim tu qe neke şîna min Şêrîna min, çavreşa min, delala min, şiyarim bê te xewnaê. Hêsirê çavên tê xwarê rolê nayê. Destkirim dîn û harek berdam dinyayê. Şevreşa min, çavreşa min, delala min, şiyarim bi te xewnaê. Hêsirê çavim tê xwarê ralê nayê. Dest kirim dîn û harek berdam dinyayê. Şêrîna min, çavreşa min, delala min, şiyarim bê te xewnaê. Hêsirê çavim tê xwarê rolê nayê. Dest kirim dîn û harek berdam dinyayê. Gelek spas. Belê guhdar û bîner û şopînerên Radyo Rêbaz em bi we re berdewam in. Hûn dikarin li ser pêla 102.3 li Rojava û Başûrê Kurdistanê hûn me bişopînin. Her wiha bi awayekî zindî li ser rûpela me ya Facebookê Rêbaz News. Her wiha hûn karin peywendiya jî li gel me bikin. Hûn heger we pirsiyarek hebe hûn arastî mêvanên me bikin li ser jimara 0750 774 76 73 ev jimara me WhatsApp û Viber jî li ser heye. Ez ê bizanbim hin komêta bixwînim bizanbim guhdar û bînerê me çi ji me re rêkirine. Zinar, Seed, Hisêm hemû dibêjin êvar baş silava ji we re dişînin. Nezîr Mizûrî êvar baş, Zinar dibêje şev baş destê we xweş bê. Silav ji bo mêvanê te gelek spas û bi taybetî jî mamosta Rodî. Gelek spas Seher êvar baş, bavê Kemal êvar baş. Gelek spas Zekeriya Silêman êvar baş. Seher dibêje spasiya me dike û silava jî mêvanan re çînê. Gelek spas ji bo te Seher. Mistefa Evdu dibêje êvar baş, Arîn Elî Badir êvar baş, Hozan Xelîl dibêje min stranekî ez şahim delala min ji dengê wa divê ez diyarî hemû guhdar û bînerên Radyoya Rêbaz dikim. Gelek spas Hozan. Em ê niha daxwazê ku ji mamosta Rodî bikim heger amade kiribê heger ji ber kiribê bila ji me re bêjê. Belê hûn jî xwe amade kin bizanbim çi komên ji me re hatine. Heyat Hesen êvar baş, Ferhad gelek spas ji bo te. Bi rastî gelek komênt hatine. Dilêr dibêje Slava ji xebat û mamosta Rodî û Ebdilbaqî re dişînê. Gelek spas ji bo te Dilêrê Delal. Herwiha Heyat dibêje Slavê me ji we û mamosta Rodî re gelek spas ji bo we hemiya. Biborin heger ez nikarim komêntê we hemiya jî bixwînim. Mamosta Rodî ez pirsyara ji te bikim yan jî heger şahim delala min hazir bê heger Ez xwazim bistrêm. Belê kerem ke heger şahim delalam amade nebijî tu azadî tu çi stranê bêjî tu bi dilê xwe. Stranê me pir in. Belê kerem kin. Ez ji bo mêvana me bêjim ez şande. Em jî em jî dixwazin ku her hûn bi dengê xweş me re bistirên. Ez şahim delala min Xalis bê qusura min Dinya li ber destûra min Cewhera huzûra min Şîn kir kuşk û sera min Wergerîne textê min Wergerîne textê min Tu xwe bibe bextê min Dayne meclis sohbetê Bi evîn û muhbetê Bi evîn û muhbetê Wergerîne textê min Tu xwe bibe bextê min Dayne meclis sohbetê Bi evîn û muhbetê Bi evîn û muhbetê. Gelek spas dengê we xweş her hevê. Mamosta Rodî em dixwazin eno vê pirsyarê ji te bikin em bizanibin. Tu çi emrekî de çi temenekî de te xwest ku tu bistirê te zanîbû ew mewhîba strana cem te heye çi tiştekî em dibêjin serê te eno balkêş bû ku hêla tu strana bêjî tu karî ji me re hinekî behsê bikî. Di merheleya ji xwendinê de aciz bûm. Belê ji ber xwendinê te. Wek neh û bekelorya. Bêhtir wî çaxê em li strana disemîn. Berê yani ana jî wilo gelek dixwînin li ber strana. Belê. Ê me bêhtir tesîr min kir ji xwendinê stran. Û min dixwest yanî ez musîqa a yanî Mehed Alî jî bixwînim bes derfet çê nebû. Û wek kecewê malbata me zaroyê apê min li tembûrê dixistin aphanê me. Yanî kesek alîkar hebû bi te re? He alîkarî hebû bes bi xwe ez bi xwe fêrî sazê bûm yanî kesî min fêr nekiriye bes ji ber guhê min xurt bû. Belê. He bes li tevî dostê û hevalê xwe yanî me timî ezf dikir bi hev re şevhêrkê me hebûn. Belê. Û min dinivisand û ez diçûm cem hunermenda jî. Min stranek li cem mamoste Sefqan jî tomar kirî ji kevin de. Ez diçûm alî wa yanî têkeliya me hebû baş bû. Belê te. Min dixwest ez di vî cewê huneriyê de bim yanî gor derfetê hebûn wî çaxî. Bes li ser sazê min gelekî kar dikir, min awaz çêdikirin û min peyv jî datanîn û min ji xwe re awaz dikir. Belê niha te stran çi stranê te bi xwe hene ê He stranê me hene. Ê bi deng û ê te bin awaz û gotin û gotin û te derdora çend strana dikarî ji guhdaran Wala dikarim di albûma pê çêkirim. Belê. Çima te niha em çi albûmên Mamosta Rodî wekî hunermend em nabînin? Ê welahî tescîl şixul jêr divê Ji xêrî pera jî. Belê. Pere jî jêr divê. Belê. Ez gelekî dixwazim. Erê. Aborî jî bandora wê heye. Stranê me ketine ser hev de. Em divê ka em vana secilîn dûra em tiştna neh çêkin. Ê ew mayî wilo ew. Me yek secilandibû. Yek cem mamoste Ebdulbaqî jî me secilandibû. Belê. Tu dikarî hinekî behsa wê bikî we çi we hazir kiribû we belav kiriye bes we wan tenê bes tescîl e. Belav nekiriye. Yanî biro îmkaniyatên besît bûn bi rastî. Mamoste stûdyo li cem xwe li malê çêkirî besît. Me muhawele kir em biro piçkî li ser kar bikin. Wek dibêje lemesat exîre wek dibêje bi erebî mayê dengê xwe daxe mamoste em ê xelas bikin. Belê hûn belav bikin. Belê hûn karin ji me re niha ew tiştê ku we li malê tescîl kirî, we tomar kirî, we amade kirî hûn ji me re jî li stûdyoyê pêşkêş bikin. Me ez ê tişkî dijwar bêjim ew min dîsa diyarî we kiriye ew min di civîna me cara çûyî di min gotibû ew stran a navê Erê Gulê bû. Ez îro yekê dibêjim me ew hazir kiriye. Belê tu azad î her çi stranek te amade kiribê kerem ke. Em ê perçekî ev ê sînor bêjin. Fa. Fa ne? Ha tu pêr. Ji sînorên tênexuyayî Wê kî min rizgar bike Ji mêbûna tey efsanî Wê kî min xelas bike Ji derya te yî mezin Wê kî min derxîne Ji derya te yî mezin Wê kî min derxîne Ji derya te yî mezin Wê kî min derxîne Ji derya te yî mezin Wê kî min derxîne Evîndarê navê te me Birîndarê dûriya te me Westîdarê ava te me Evîndar im Evîndarê navê te me Birîndarê dûriya te me Westîdarê ava te me Evîndar im Ez birîndar im. Dikişînim ez rewanê te Li ber bêna min wek bihiştê Destê xwe didim bejna te Serxweşê te me firiştê Bala xwe didime çava Ew heyv û gele wêjin me Bala xwe didime çava. Ew heyv û sitirkên min. Bala xwe didime çavan. Ew heyv û gelewijên min. Bala xwe didime çavan. Ew heyv û sitirkên min. Evîndarê navê te me, birîndarê dûriya te me, westîdarê ava te me. Evîndarim, evîndarê navê te me, birîndarê dûriya te me, hestîdarê ava te me. Evîndarim, ez birîndarim. Mamosta ev strana te niha pêşkêş kiriye ya te bi xwe ye. Gotin û awazê kî ne? Her ê te ne? Belê dest xweş bê. Niha tu projeyê dî nû hene wekî niha te û mamosta Baqî we behsê kir we got me stranek tomar kiriye we tescîl kiriye. Tiştnê dî ji bilî wê hene stranê dî we hazir kiribê ku hûn jî Stran hazir in inşallah em vê xelas kin. Bes tenê tomarkirina we tescîla we maye. Stran cahiz in. Yanî yek yek em ê hêdî hêdî ji xwe re bişuxilin. Belê mamosta Baqî ez werim cem te jî hinekî ji me re her xebat naxwaze biştexilê lê em dest xweşiyê lê kim rastî gîtarek gelekî baş lê û gelek silav jî ji bo te hatine tenê silava ji te re jî dişînin belê mamosta min werin cem te tu ji me re hinekî behsa vê amîra muzîkê bike. Taban ev her miletek navekî lê dikin tiştek tebîî. Li cem Kurda berê bilûr dihat naskirin. Bilûr bi darê bi dar dihat çêkirin, bi darê mişmişa bû. Silemê jî piçkî cuda bû yanî ne wek li Rojhilata Navîn bêtir nayî ana bi kar tê. Nav Ereba, Tirk, Furs nayî ji qamîşa tê çêkirin. Yani wek bêje bêtir ana wek berî dê daric bêtir daric bûye meseleyê muzîkê. Em werin a kurdî a kurdî berê taban bi girêdayî bi mesela şivantiyê û tiştê wilo Belê, wexta em bilûrê dibînin yekser mesela cana ez bilûrê dixim Yekser ê min dibîne şivan tê bîra wî dibê û dibê ka tu çûyî ber pez û tiştê wilo yanî. Belê şivan tê bîra me hevkarê min şivan dibîne ez tême bîr. Rast e. Malûm şivantî nekirî jî nizam. Belê wela bilûr wexta carna em hin parçe dibînin wexta şivan û berê û gelekî xweş e bi rastî. Yanî wek dibêje pêv hatî girêdan û tabana bi rastî kî yanî. Em ke Kurd bi lûr dibêje bi şivantiyê ve hatîbû girêdan. Taban bi lûr ew nayê bê ilî huwe amêrek gelkî kevn e. Yanî ji ê herî kevn tê naskirin ji nav amûrê muzîkê. Yanî berî mîladê 3000 sal, 2000 sal li nav Fer'ûniya hatî dîtin, li Li Iraqê ev Iraq ava tê naskirin bîlad me bên Nehreyn û dibêje bîlad Rafîdên ji kevn dihatî dîtin yanî aletek yanî alatê nefx yanî evê ew ê îqayê ji ê herî kevn di dîrokê de piçkî besîtir ji siruştê ji tebîayê yekser karîbûn çêkin meselen qamîş bi dar bi êlî bûn. Piçkî alatê we terî nuhtir in, piçkî mueqedtir in. Ev besîttir bûn yanî. Belê te carna hewl daye ku te tu bi tenê tu parçê muzîkê yanî em bijin tu bi telîf em bi erebî bêjin yanî te te bi xwe çêkiribên. Erê hebûn yanî. Te ji bo hunermenda çêkiribûn te dabê wa te. Na ji bo hunermenda na em çênekirin bes zû de em hewl dan û tiştin çêdikirin bes besît bûn yanî bi rastî. Bêtir yanî min bi Xortar me ezif dikir. Nih min yek çêkiribû. Wilo min tescîl kir li malê. Wek dibêje li malê wilo stûdyoya xwe yî besît wek dibêje alat tê wilo alat me alat tê tune bes nayî bû. Belê te li malê çêkir. Tu nikarî ji me re li vê derê jî parçekî. Em lê guhdar bikin. Erê em karin lê guhdar bikin nizam. Nizanim hevkarê min Şivan tiştek hazir kiriye ku ew perçekek ye. Wê baştir be. Belê her her em ji te jî daxwaz bikin bes bila tenê Şivan niha bêje. Em karin me bi rastî me hazir nekiribû dibê hazirî jêr diva. Zû çêbû. Belê em ê belê niha jî em ê guh lê guhdarî bikin ev parçe. Guhdar û bîner û şopînerên Radyo Rêbaz em bi we re berdewam in. Lê berê em ji vê muzîkê em têr nebûn. Em dixwazin ku Mamosta Ebdulbaqî ji me re parçekî li vê derê li lorê lê bidê. Parçekî kurt her çi bê ne tiştekî te hazir kiribê tu ji me re. Ez bo mewalkê bi qesimî ji çêbû. Ez ji bo Da xerîb ya heweylê. Heweylê e. Ez sol ne? Sol. Weylê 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 Ax çîk canê Bihare mala ax çîka file wîle tile rê da diçe dibilbile devê kene dil bi kule. Serê xwe şûştiye koka gulyanê şile Ramûsane kerem kiriye gelo diranê min ji ber kule Bedewaya ya qîza file ax çîk weca. Weylê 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 Ax çîk canê Mala axçîkî ji malanî dere keanî kevire bê potine bejin zirave çav bi kila reng esmere Li ber dêrê sekiniye tive berem bere min ê xaç hilda biçûma ber dêrê ger ji min re bigota kerem ke were bedewaya ya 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 qîza file axçîk we canê lê. Weylê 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 Axçîk canê Mala axçîkî ji mala amê gerdena hêşûna sibiya şûşa li ser camê Têr nabim ji bedewiya wê ji vê xweşikiranê Bire bena rêva çûnê girêdanê vê odemê Were destê te bigirim birevînim bajarê Şamê lê hêviya te me bi heft sal in hêviya te me Bedewaya ya ya qîza file axçîk we canê. Gelek spas. Destê we sax be gelek spas. Ez ê hin komêta bixwînim gelek ji me re hatine. Seher Bedru dibêje gelek spas ji bo we. Samir Bîlal dibêje we ronî daye. Silava ji we re çînê gelek spas. Kendal Kendal Ehmed gelek spas. Muhammed Rênas herwiha silava ji we re çînê gelek spas ji bo we. Leyla Şamdîn Şamedîn gelek spas ji bo te. Seher Leyla Dilêr gelek silavan ji we re dişînin. Zinar Muhammed, Gulîstan Hacî dibêje dengê wa gelekî xweş e, spasiya we dike. Husam dibêje êvar baş û dengê wa gelekî xweş e. Bi rastî gelek komênt ji we re hatine bi navê we jî lê ez hewl didim ku bixwînim. Gelek komên dubare ne. Hêlarî Remo êvar baş, Şervan Îsa êvar baş, Yûsif dibêje Dibêje zavayê delal û bilûreka gelekî xweş, gelek spas ji bo te ye Yûsif. Heyat Nalîn Hesen jî dibêje ez stranê stranê li ser dayikê dixwazim û ez diyarî hemiya dikim. Nalîn em ê bisan bin heger mamosta Rodî û tiştek amade kiribê. Belê em ê hewl bidin ku Hîvî Abdullah êvar baş, Suad Elî êvar baş, Îsmaîl Husên êvar baş, Musteşar El Atifî êvar baş, Nezîr Mizûrî em ji xêrhatina mêvanê te dikin. Bilind Ebdurehman êvar baş, Dilêr dîsanê dexwaza strana Şahim Delala min kiriye bes Dilêr bi rastî me niha strana me niha strana Dilêr taban Hevalê me yî em Gelek silavê xwe jêr çînin. Belê Koma Tînor û endamê Koma Tînor in jî. Endamê Koma Tînor in û Dilêr jî. Dilêr jî berê me re bû bes mixabin çû Tirkî. Belê slavê me ji Dilêr re ku hêla xebat jî dengê wî were û biştexile. Jêr me bêriyayî kirî gelekî. Belê em hêvî dikin ku Dilêr jî vegere û carek dî ew jî were bibê mêvan li stûdyoya Rêbaz FM dibêje me strana a dibêje strana Şahim Delala hûn gelekî xweş bû gelek spas ji bo te Dilêr Aram Aram êvar baş Ferhad Silêman jî gelek comment ji we re hatine Edla Yusuf jî slava ji bavê slava belê slava jî ji we re dişînê belê mamosta we tiştek hazir kiriye ku yan jî ez hine em dest bi hinek pirsyar bikin. Na pirs dev jê berde. Pirs dev jê berde. Belê em pirsyarê ji guhdar û bînerê xwe jî bikin we pirs divên ez pirsa bikim em berdewam bikin yan jî ku hûn dixwazin bes tenê stran bin em guhdarî dengê mamosta Rodî bikin. Dengê bilûra mamosta Evdilbaqî jî û herwiha gîtara Xebatê Delal ku Em ê perçekî Kurd ser dayê strankê bêjin. Belê kerem kir. Belê kerem kir. Yê xwestibû. Belê. Sor e. Tîn û germa havînê ji qamûşa birînê ji etûna qurşînê Ji qirmûçkên eniya ji bêhna cilên gundiya ji qêrîna sêwiya bêhna te dikim bêhna te dikim bêhna te dikim lê dayê bêhna te dikim bêhna te dikim bêhna te dikim lê dayê. Ji diliyên zindanay, ji arê bejna ciwana, ji nav stêrkên ezmana. Gava dergûş dihejê, dilorîkan dibêje, bêtir şîrê xwe dimêjin. Bêhna te dikim, bêhna te dikim, bêhna te dikim lê dayê. Bêhna te dikim, bêhna te dikim, bêhna te dikim lê dayê. Ez silavê xwe jî ji dayika xwe re dişînim. Belê silavê me jî ji dayikên we hemiyan re û çi çi dayikên ku niha li me guhdar jî kin her wiha yê li me guhdar nekin jî yê me nebînin jî silavê me ji hemû dayikê Kurd re dayikê cîhanê bi giştî û yê Kurd jî bi taybetî û dayika min jî ez jî sila vê stranê diyarî wê dikim. Belê gelek spas. Belê dayika Xebat jî belê ma Kerem bik. Belê xebat ma çima tu jî ji me re hinekî naştexlî ma bêje tu ça çima te gîtar hilbijartiye û tu rahiştiye gîtarê? Çi çi hejikirina gîtarê ketiye dilê te de heta te rahiştiye gîtarê? Ma ji hez dikim û ji xwe re rê dixim ma ez çi bêjim. Belê ka maykê nêzikî xwe bike te çima gîtar hilbijartiye û tu Kêfê min gelek ji gîtara tê û ez ji gîtarê hez dikim û Dixwazî fêrî hinek tu hinek amêrên diyê muzîkê bielîmî? Erê hîn gelek Yan bes tenê tu hez gîtarê dikî? Ez hez gîtarê dikim û hîn wextê min re gerek e yanî heta. Belê ka parçekî ya gîtarê tenê tu karî ji me re bêjî. Bi Xwedê me tiştek amade nekirî na bes. Belê li gel mamosta Rodî tiştekî. Tamam. Dest xweş be gelek spas. Belê hevkarê min Şivan dibêje hemiya daxwaza stranê kiriye ez jî dixwazim stranekî mamosta Rodî ji me re bêje. Belê strana te çi bû? Gula nava newal. Gula Wala Gula nava Şivan ez bijim strana de piçekî xerîb e. Gula Gula nava newalê. Belê heger te ji ber nekiribe jî carê bê de inşallah me vê stranê mamosta Rodî ez dixwazim tu wekî hunermend wekî Rodî tu çawa. seyrî hunera Kurdî dikî? Tu çawa lê dinerî? Bero bero kî derê ve diçê? Tu dibêjî bero başê ve çê, bero xirabiyê ve wekî berê ye, baştir bûye? Na yanî fetrakê ber û nebaşiyê diçû bes ana na bê gelekî baş e ji ber li vê de li Kurdistanê û li cem me jî ana huner tê tedrîskirin yanî musîqa medrese çêbûne her kes bêhtir bi xwendinê derbasî hunerê dibe ne wek berê ye yek tembûrekê ji xwe re çêdike û ez dibînim pêşketin heye û hunera kurdî ew gelekî xweş e êm kêfa min gelekî jêr tê. Belê tu dibêjî tu bandora em dibêjin Piçekî hunera kurdî em dibêjin yê xerbî geleke têne te Ewropî tu çawa dibînî? Helbet yanî miletê Kurd bandora wê lê ser. Miletê Kurd miletekî em bêjin pêşketî yanî çi carê xerbî jî dikeve nav muzîka wî de carê ê şerqî jî dikeve nav de û a xwe yî resen jî wek di hîfazê ser dike. Kare gelekî yanî ji ber tiştê me folklorî bûne erşîf. Erşîfê me baş xurt e. Û tekeliya ê xerbî jî tê kirin yanî ê xerbî jî gelekî meyla wa bi ser stranê me jî çêdibin û her ê kesê ereb ê şerqe wesatî em bêjin ew jî guhdar dikin. Tu dibêjî ev tişte baş e yan? Eh baş e çima na. Pêşketin e. Ev jî tiştek pêşketinek tu têkev nav mileta têkeliya mileta bike baştir e. Bes em di wê daîra xwe bimînin ez bê ne baş e. Ino wele bes hunera me kurdî divê kes nêzîkê nebe û em nedin kesî na. Belê mamosta tu çawa dibînî ser gotinê wî ser? Erê ez pê re me taban. Bes tiştek heye muzîk taybetmendiyayê nemayê û namîne pêşerojê de. Ji ber çi êm bi qenaata min yanî pêşerojê de tiştek namîne wele ev muzîka tirkî ye yan kurdî ye yan erebî ye. Ji ber çi pêşketina di teknîk yanî muzîka e teknîk ew hişt yanî ewleme bandora xwe li ser muzîkê jî kiriye. Nehiştî taybetmendiya muzîkê bimîne. Niha ke tescîl hemû albûm ne kurd yanî bêtir diçin tirkî. Tirkî ziyadtir li wê de tên tescîlkirin û û nema tu dihise ew yanî xisûsiya tirkî jî tê nemaye. Têkel bûye. Yanî xelas muzîk bûyî şerqî. Nema Tu li Tirkî guhdar dike efwan mamoste tu li Tirkî guhdar dike arabêsk ketiye dê. Tu di nav kurdî jî arabêsk heye. Tiştek nemaye wela muzîka kurdî û ya tirkî û ya heta erebî jî nemaye ew yanî musîka gelkî Erebî jî ana stranê wan gelkî basît bûne. Berê stranê wan dirêj bûn. Alîk be kerê sax stranek bû. Ana ew jî strankê çê dikin wek rengê êmey kurdî. Meqte'ek dosê û xelas dibe. Belê. Belê niha meselen em dengê bilûrê dikin em dibêjin tenê kurdî ye. Em wilo dibêjin ê deng dikê dibêjê. He rast e. Ana meselen ke solo ga mero lê dixe îca mero ev e ser mero dimîne. Dikare kurdî lê xe bi staylê erebî yan tirkî ev e meseleyek din e bes ke Te behsa huner yanî bi şêweyekî giştî te kir. Belê. Gava albomek ya stranek derdikeve çi nemûne em bînin meselen yanî nikare bêjî wela ev stran muzîkayê kurdî ye. Nemayê ez bawer nakim. Kê min kê min yanî li vê de wilo piçekî dihok piçkî taybetmendiyayê hîna mayê bi reya min. Gava wilo tewzî dikin û lehn gava lehn bingeha wê wilo şêweyekî kurdî tê li ser stranê nuh jî yan tenê tu dibêjî ser ê kevin wilo. Walla ê nih jî gelek ji wan yanî taban tiştekî xerîb hîna hîfaz li ser xwe kirine. Em ême li Sûrî yanî ke Rojava efwan zû li arabêsk gelekî bandora xwe li ser me kirî. Kurdî nemaye em bi qenaata me. Yanî ew hunermendê me klasîk Çûn yanî ev nifşê nû kurdî ne nebîstî mesela kesî bi şêweyekî kurdî hatî telhînkirin. Hemû bandora yan erebî yan xerbî. Kurdistan jî perçekirî em di nav milleta de ne nav çar Her parçekî bandora. Ekîd. Wanê dî li ser wiha ye. Mamosta ev gelek cor û reng li cem te hene. Çi ferq û cudahî di navbera wan de heye? Wellahî hîna bêtir in. Hîna bêtir heye. Ez dibêjim Şivan got ez ê çend deqa ji xwe re bibim gelek gelek li vê derê hebû. Her yek şuxlê wê heye. Yek yek pirsgirêkê vê amûrê dizanî çi ne wek meselen van Çi ferqa wê heye? Vana meselen. Dikare li ser çi tonê bi dikare eyar bike mesela do rê mî fa sol la sî. Ev mişkilayê çi yê? Xelas ev sol e, ev do ye, ev rê ye. Yani ez mecbûr im ew çi tonê bistirê ez a wê tonê hilbijêrim. Bes tenê ev e ferqa wê. Ferq na mesela hinek me gava din behsa nay kir û bilûr û yani şimşal îla axirî Tirkî keval cêr dibêjin. Ev jî tesîra xwe heye mesela şêweyê çêkirina wê her yek cudayê piçkî yanî Uslûbê esfa wê, dengê wan muxtelif e. Ê Kurdî cudayî li nayê meselen. Belê yanî niha tenê heger ev ev cure ev hemî bi te re bin baştir e ku yek tenê tu tu bi kar bînî ne? Yanî ev tu reng dikî tu gelek. Taban meselen her meselen stranek gava meselen mamoste Rodî em heta komê jî em tiştek yanî stranek wilo rengê Kurdî be Bêtir em bi lûrê bi kar tînin. Yek arabêsk wilo erebî be em bêtir nayî bi kar tînin. Bêtir wilo munasib jê re. Û yanî ew wilo yî mesela bizabit. Belê. Yanî her stranek wilo tiştek jê munasib. Tişte taybetmendiyek ya wê heye. Yanî her yek aleteke bi emelî ye. Belê wela min got gelek in ku her yek got çi karî dikin. Belê hûn dikarin ji me re stranekî bi Bi vê amêrê û her wiha mamosta Rodî jî bi dengê xwe em samin we tişt me re amade kiriye. Çende xerîb û takê gunal. Sol. Biraz bak kısmı. Çende xerîb û rêwî me ye çende xerîb û rêwî me. Çende xerîb û rêwî me ye Çende xerîb û rêwî me ye Çavê min û xewê wek hewîne Çavê min û xewê wek hewîne. Ta key binalim bo tu cana ta key bisotim. Hey biryarê twana bû fermû min rojê her dim Zistan waroyî beharî hat tu her nehatî Jehrî talî cawar wan damê tu leciyatî Hey xwe tu nazanî derdî çawerwanî Ta çend bi azara derd û êş û janî Jiyana bo nehatî ezîz bo nehatî Nepirsî hewalêm êş û mergesatî Jiyana bo nehatî ezîz bo nehatî Nepirsî hewalêm êş û mergesatî. Spas destê we sax bê. Rastî dewame jî kêm maye lê ez hin comment bixwînim. Narîn destxweşî li we kir ji ser strana dayê. Mîdya Leyla Lûsîn Hesam Samir Bîlal herwiha Muhammed Leyla Şemdîn Sandra hemiya silavê xwe şandine. Ez nikarim yek yek commenta bixwînim. Edla Yusuf dibêje destê we xweş bê. Gelek spas ji bo te jî. Nezîr Mizorî dibêje we çi stran hene li ser pêşmerge. Em Nezîr em ê hewl bidin ku heger tiştek amade kiribin em ê dawiya bernameyê de ji we re stranekî ser pêşmerge pêşmerge jî bêjin. Elî Cemawer dibêje te silavê min ji we re. Elî Elî êvar baş. Ehmed dibêje ehla şebab Rûdî û ji we hemiya silava dişînê belê dema min kêma ye hevkarê min şivan dibêje Gelek dem kêma ye Mamosta Rodî dixwazî tu çi dibêjî dawiyê de ka gotina te ye. Gotina te her tê niha hejmarek ne tenê stranek tê ji me re pêşkêş bikî tê hejmarek stran pêşkêş bikî dawiya programê de lê niha ez dixwazim ku gotinek ya we dawî hebe ji berî ez xatir bixwazim û hûn jî strana amade bikin. Wellahî em destxweşiyê dîsa li we dikin em bûn mêvanê we û em dawetî vir kirin radiya. Ne bes tenê me ev Divê tenê me vê tu sozekî bidî cemawer, tu bidî guhdar û bîneran ku tu albûmekî nû tiştekî. Ev huner eşq e. Ne şuxulek yan ez tiştek ez ji ber guhê xwe bavêjim. Yanî her ez li bendî derfetê me ez stranê xwe tomar bikim, ez cemhûrekî min jî çêbibe, kêfa wa ji min were. Ji min xemik e ev. Belê em hêvî ne ku em hêviya serkeftinê ji te Ji te re dixwazin Mamoste Ebdulbaqî tu jî dixwazî tiştekî bêjî dawiyê de? Belê wela ez dixwazim spasiya we dikim û me dawet kir. Bi hêviya serkeftinê ji we re. Ez dibînim radyoya we jî ne gelekî kevn e. Belê. Çend meh teqrîben? Belê ev e derdora çend meha ye Şivan ez ra Lê ew nîzîkî em karin bijin hê sala wê çênebûye. Em jî nuh in belê. Ez kêfa min tê bi rastî ev Teqrîben çend sal radyo televîzyonê me gelekî pir bûne. Ew jî yanî rolek baş dîzin meseleyê mesela karin hunerî ciwan ev ciwanê ne tên karin ew jî rol e taban e. Rastî em jî wekî radyoya Rêbaz em dixwazin ku em xizmeta Miletê xwe bikin çi bi warê hunerî de bê çi her bi warekî de bê û em bi hêvî ne ku hunermendê me hemî jî ser bikevin em xizmeta wa bikin heger çi em bikaribin em alîkariyê ji wa re pêşkêş bikin em jî amade ne û em em dixwaza serkeftinê jî ji wa re dixwazin. Erê li Rojava ev gelek problemek mezin bû ev mesela ragihandinê. Belê rast e. Bi rastî ev derfetin gelek baş me li wê de dîtin. Ji ber ku gelek kêfam tê. Çi radyo ku nehbe televîzyon be baş yanî. Belê. Û serkeftin yanî ji we re. Belê xebat di xatirê xwe jî ji guhdar û bînerî ne. Belê xebat ez ê ji dêvla xebat dibêjim em jî spas. Kesê li me dinare û kesê li me guhdar dike dişîne. Belê gelek spas ji bo we gelek spas xebat ku tu jî li vê derê tu me re alîkar bû ez spasiyek taybet ji bo mamosta Rodî yê ku yê ku Hat vê derê bû mêvanê me û em gelekî keyfxweş bûn ku we stûdyo me ya piçûk we ronî kir û her wiha mamosta Baqî bi rastî. Gelekî keyfa min jî ji vê ji vê amîrê re tê û ez dibêjim gelek guhdar û bînerê me li ser komênta jî danîne dibêjin bilûr gelekî xweş e. Gelekî keyfa we ji bilûrê re jî hatiye û destxweşiyê jî li te dikin. Û mamosta ka we çi amade kiriye kerem bikin. Heger we tiştek ser pêşmerge nebe jî we çi amade kiribê hûn azad in em ê pê programa xwe bi dawî bînin. Perçak strana me heye min got ez ê tev gîtarê tenê bêjim bê tembûr jî. Belê kerem ke. Heta ez xatir bixwazim tu xwe amade ke. Belê guhdar û bîner û şopînerên Radyoya Rêbaz li her cihekî bin ez ê xatirê xwe ji we bixwazim û ez hêvî dikim ku xeleka me bi dilê we be û ez daxwaza lêborînê ji va kesê ku me nikarî komêntê wan jî bixwînin û spasiya hevkarê xwe Şivan jî kin ku bi me re bû ta xelekek dî bimînin xêr û xweşiyê de û niha jî li gel mêvanê me bimînin. Were ez te bibînim kula ji dil derînim ji dîtina te canê îro ez dil birînim. Were ez te bibînim kula ji dil derînim ji dîtina te canê îro ez dil birînim. Were dê were dil bi kul û keser e ji dora min tunere ez hemî ji te re. Were dê were dil bi kul û keser e ji ba min tunere ez hemî ji te re. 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 Te sotim mal mîratê mal mîratê were were were.